Afirandiye min wan xuluq kiriye. Yanî min gava birê jî got, di fitreta însan de, di fitreta însan de meyla bi bal rastiyê, qenciyê, duristiyê va heye. Gelê Musulmana Enî Ibnî Ebbasê hatiye rîwatkirinê ji Îbn Ebbas razîbûna Xwedê jê be kurê apê pêxember e qale suîle nebiyû sallallahu aleyhi ve sellem dibê hate pirsîn ji pêxember yani hinek sehabiya ji pêxember pirsî got eyyul edyanî ehebbu ilallahi azze ve cel û ya Resûlê Xwedê kîjan dîn li ba Xwedê pir mehbûb e tê hizkirinê? Em dînê ku li ba Xwedê mehbûb e tê hizkirinê efdel kîjan e? Pêxember aleyhisselam got el henefiyetü semhe got ew dînê henîfê ku tê de rehetî hebe. Gelê Musulmanan dînê Îslamê di heqîqeta dînê Îslamê de Musamehe heye, musamehe. Musamehe çi ye? Ew e ku ji wan xeta û gunehê ku bêhemdî ji meriv sadir dibe, ew e ku meriv çavê xwe jê re bigire. Xwedayê Teala jî îbadî wî gava xeta û guneh û zeleyê ku jê sadir dibe, Gava ku heqîqeten poşman bibe bi qelbekî safî xwe bavê dergahê Rebbê xwe, Rebbî jî jê re çavê xwe digire, jê re musamehe dike. Loma divê Îbn Ebbas divê hate pirsîn ji Pêxember eleyhîsselatu weselam got ya Resûlê Xwedê kîjan dîn li ba Xwedê pir tê hizkirinê mehbûb e? Pêxemberê Xwedê got El henefîyetu semhe ew dînê henîf, Ew dînê ku daîma bi bal rastî û qencî û başî ve û ê semhe yanî ê rehet, ê qolay. Ev ya pêxemberê me dîqata me bal çi ve dikişîne gelê misilmana? Birêne di hinek dîna de mesela wek ku em bêjin dînê fila de însanekî ku xwe bide rêya Xwedê mesela wek ku rahiba umir boyî nazewicin. Halbuki ev yaneka zehmet e. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê insan bi zewacê nîvê dînê xwe tamam dike. Nîvê dinê jî bi teqwatiyê tamam dike. Bira nezewcandin tersê fitretê ye. Fitreta insan, mîzacê insan zewacê dixwaze. Yek. Mesela evanê ku dibin rahib, papaz, dikevin kilîsa, nefsa xwe goya, nefsa xwe terbiye dikin, ama eziyetê li nefsa xwe dikin. Mesela xwarinê na goşt naxwin, ez ji we re bêjim xweşik xwe naşon, halbikî dînê îslamê wisa nabêje. Dînê îslamê rehetî ye. Divê îsrafê nekin û tiqa masa nexwin, Xweda ji bîr nekin, nekevin xefletê, lê ji helalê tiştê ku min kiriye riziq ji we re, ji wiya jî bixwin, vexwin û bi rêya Xwedê de jî bidin. Gelê misilmanan! Dibê Ebû Umame El-Bahilî, sehabîkî pêxember e, di 86 ê hîcretê de wefat dike, li Şamê en sehabiyê dawî li Şamê ê ku wefat dike Ebû Umame El-Bahilî ye navê wî. Dibê rokî em û Pêxember aleyhîsselatu weselam bi ordîkî em ji xezwekî vedirin. Dibê em bi çiyayek derbas bûn em rastî şikeftekî hatin, mixarekî hatin. Dibê yek ji eskera çû li hundirê mixarê rihênd, misînekî av dî û hinek xwarina wisa şînayî. Em bêjin weka pîvaz û tirk û tişt miştê wisa yanî. Dibê min di dilê xwe de derbas kir, got got gelo ez jî ez musade ji pêxember bixwazim û wê pêxember îzna min bide û ez jî terkî dinya bibim û ji xwe re têkevim vê şikeftê, ez nekevim nava însana û ev sala ji Xweda re îbadet bikim. Dibê min di dilê xwe de derbas kir, min got ez ji pêxember re bêjim gelo wê Resûlê Xwedê îzna min bide yan ne. Dibê min got ya Resûlê Xwedê ku îzna te hebe ez dixwazim ez jî ji xwe re têkevim vê şikeftê û ez terkî dinya bibim, terka însana, zaroka, malê û ez ji xwe re vê şikeftê de ji Xwedayê xwe re îbadet bikim. Vê Pêxember aleyhîsselatu weselam got ku ez bi dînê Yehûdiyetê û bi dînê Xiristiyantiyê ez nehatime şam. Xweda min bi dînê henîf, bi dînê rehet şand. Pêxember aleyhîsselatu weselam got, got. Mayîna te ya di navbeyna misilmanan de ku meriv di nava misilmanan de bimîne û meriv bi derdê wan xudan derd bibe, meriv carina baz e, meriv îşê wan sererast bike, meriv serî bide nexweşê wan, feqîrekî hebe meriv alîkarîkî bike, yanî meriv di nava heyatê de be, Pêxember got xêrtirê ji nimêja 60 salî ye. Xêrtir e ji ji nimêjê îbadetê 60 salî. Yanî tu ji xwe re herî têkevî şikeftekî tu ji Xwedayê xwe re îbadet bikî lê belê asl ciyê mucadelê, ciyê îmtîhanê nava însana ye. Ku meriv di nava însana de be, he? Meriv karibe çi bike? Meriv karibe tehemul bike. Divê deheb birayê hebûn bavê wan rehmet kir. Van biraya got ka em çi bikin? Yekî got wele ez ê herim ji xwe re bixweynim. Ez ji xwe re herim feqîrtiyê. Û ê dinê got birê min tê herî bixweynî ji bo çi? Tê bixweynî ji bo ku tu ji Xwedê re îbadet bikî. Wela ez naxweynim, em hema de ji îro ve her roj ra dest bi îbadetê Xwedê dikim. Sê got birê min tu zanî. Birakî çû, çû nav sera çiyakî, kete şikeftekî, ji xwe re bira rojî digire, bişek îbadetê Xwedê dike û tiştê ku jê tê, tiştê ku zane dike. Dibê hat sewiyekî wisa keşf û kerametê wî çêbû. Apê Hecî, keşf û kerametê wî çêbû, tabî sal û zeman ketekê birayê wî jî ilmê xwe qedand kir, bûye seydar camîkî dersa fiqîya dide û ez ê îro herim kerametê xwe ez ê nîşê birayê xwe bikim. Dibê satilekî binê wê tine bû, binê satilê tine bû. Tije nas bike. Satila ku binê wê tine bû tê dirjê. Dibê satila ku tije nas kir û binê wê tine bû ez ê herim bira birê min bibîne û wayê kerametê min çê bû. Dibê ev zatê hanêka dibê gava ku hat kete nava bajêr zekir Yêdî mastê wan dewam dike. Çiqas nav çarşiyê de çû rijiya yek damlekê mast di satila wî de nema. Subhanallah ya şikeftê de min her cara vî tiştî kiriye çawa çêbû. Welhasilî kelam çû çû ba birayê xwe selamu aleykum hev hemêz kirin bi sala hev nedîtine hesret derbas kirin. Ê birê min got çi dikî got wela ma tu dibînî got elhemdulillah min ilmê xwe qedandiye got dersa feqiya dide got te çawa kir Welleh birê min û ez jî ji xwe re di şikeftê de xwe ji Rebbê xwe re îbadet dikir û bi Xwedê gelek halet li min çêbibûn, keşf û kerametê min çêbibûn. Bi Xwedê ez hatim sewiyeka wisa min satilekî mas bûbû û ez ê kerametê xwe nîşanê te bidim. Kevê satila ku binî wî tine min tije mast kiribû, min anî ku tu kerametê min bi çavê xwe bibînî. Û Xwedê ez ketim nava şehir hin bi hin mastê min tev vala bû. Gobirê min ku kerametê şikeftê li çarşiyê negeçerdiye. Mêr ew e, mu'min ew e ku tu di şikeftê de yî. Cîranê te tine ku tu tehdê lê bikî we xwe te eziyeta wî bikişînî. Li çarşiyê pîrek tine ku tu lê birênî, tu hakimê xwe bî, tu çavê xwe bibî nezira heram nekî. Û werhasil kelam jin û zarokê te tine ku terî ked û xebatê bikî, tu eziyetê bikişînî. Û kerametê şikeftê rehet e, muhîm olan ku tu di nava toplumê de tu mu'minekî salih bî. Û birê welleh ku ez hatim sewiyeka wisa û min nedixwest ku ez pê li kurmorîkî bikim. Hinkî din Lorîstan, kurmorî, hinkî din gêrik û heta ji birê xwe re got. Û min rokî bi yanişî min pê li mişkekî kir, mişk. Û bo mir û hingî bo wezê çawa heqê vî mişkî ji tiyê xwe derxim, bo nizam wisa çend sal e van kiriye ber şaşika. Ê do birê min mala te xerab e û îbadetê te tev batil çû û mişkê mirî necîs e û tu pê li mêj dikî û wellahî dêmekî halê ilmê baş qeye ez tînim ser çi? Pêxember eleyhî selatu weselam dibê ku meriv di nav pêxember awa dibêje. Dibê di serê sibekî de ya di êvarekî de meriv ji bo Xwedê derkeve seferekî, ji bo Xwedê derkeve seferekî çêtir e ji dinyayê û tiştê ku di dinyayê de ye. Dibê ya Eba Umame el-Bahilî, dibê mayîna te ya di nava misilmanan de ku tu derdê wan bikişînî, tu alîkariya wan bikî, xêrtir e ji limêja 60 salî. Ya maşallah. Belê. Gel Müslümana Peygamber aleyhissalatu vesselam dîsa hadîsekî Ebi Hureyre rivayet dike qale İnne dîne yusr. Peygamber selam dibê ev dînê hanêka rehetiyê. Dînê me dînê rehetiyê ye. Dibê gava Peygamber selam bimana navbeyna di di îşa da yekî zor yekî rehet Peygamber ê rehet dikir. Dînê Îslamê ji meriv re qolayonê çêdike, zehmetiyê çênake. Welen yuşadde dîne ehedun îlla xelebehu. Ew kesê ku zêdeyê taqeta xwe xwe li dîn biqelibîne bi ez ê koka vî dînê bînim îlla wê dîn vê xelebe çêbike. Îlla wê dîn vê xelebe têbike. Pêxember selam got feseddîdû. Pêxember aleyhisselam got sedatê bikin. Yani têkevin rêya rast yani çi qesd û niyeta emel bikin tiştê Xwedê emrê we kiriye bikin û tiştê ku men'a we jê kiriye nekin. We qarîbû û eger we nikaribin bi ê ekmel bi ê kamil bi tamamî bi cî bînin jî en azinda ê ku nêzî wî ye û pêxember got we ebşîrû û got kêfa xwe bînin bi kirina wan emelê salih wê Xwedê mukafat bide we. Û pêxember got, Westeînû bîlxedwetî werrewhetî we şeyîn mineddulce û got alîkarî yanî û di sibê de di êvarê de û got qismekî jî di nêzî serê sibê ku hê meriv didî wicûda meriv radizê meriv xewa xwe bigire wisa meriv zinde ye vînce ya nêzî serê sibê jî ji xwe re îbadet bikin ev ya bes ye. Hinek tê ma pêxember selam sehabî ne. Dibe ya Resulallah ez karim tamamê salê rojê bikim. Êdnê dibê ya Resulallah dibê ez karim qet bi şev ra nezêm ez şevnimêj nakim. Êdnê dibê ya Resulallah dibê ez karim heyata xwe de qet nezewicim. Pêxember ji wan re dibê çi? Dibê di nava we de ê ku pir ji Xwedê ditirse ma ne ez im? Dibê tu ya Resulallah. Resulê Xwedê dibê ez carna rojî dibê carna nadim. Rojê sunet. Ez şevnimêja ez di şevê de ez hinkî şevê radibim wekî dê radizêm û ez zewicim yanî mana wî çi ye pêxember got heqê nefsa te jî ser te heye heqê pîreka te jî ser te heye heqê zarokê te jî ser te heye heta gelî misilmana evan ruxsetê ku di dînê îslamê de dahî terka wî tiştekî memnûh nehatiye kirin. Malûm gava ku meriv tenê dera seferê di rêwîtiyê de 90 kîlometre 100 kîlometre rêya meriv hebe, meriv kare li mêjê çar rekatî du rekatî bike. Enes bîn Malik radiyallahu teala anhu di seferê de li mêja çar rekatî du rekatî dike gelê misilmana. Direnê yek dibê nawo wextê me pir e, radibe çar temam dike, Îbn Abbas dixeyide. Îbn Abbas dibê, dibê ew ruxseta ku Xwedê di dîn de daye meriv, ew însanê ku wiya terk bike, wek wê tîra ku ji kevanê xwe biqete here, ew ser ew xwese dûrî dîn dibe. Yanî dînê Îslamê madem kî vê rehetiyê ji me re daye, em ê li gorî dînê Îslamê ew bikin. Gelê misilmana, ez son gotina xwe dibêjim. Dibe ku hinek însana bî dînê Xwedê hingî ku yaniş gotibin, yaniş emel pê kiribin, li ber çavê me reş kiribin, evana ji me re ne mînak in, ne örnek in. Dînê Xwedê dînê rehmetê ye, rehmeten lil alemîn, ji temamê alemê re rehmet û merhemet e. Eger alema beşeriyetê bi dînê Xwedê bigire, ew ê dinyayê jî û axretê jî ji xwe re têxin cennet. Xwedayê Teala destê me ji zincîra pêxember neqetîne. Xwedayê Teala di roja qiyametê de di bin lîwaul hemd de em bidin pey pêxemberê xwe Xwedê me şefaeta wî mehrûm neke. Wa axiru dewana elhamdulillahî rabbil alemîn. El Fatiha.